Êrişê dewleta Tirkan ne em bêje va pêvajoyê dawî da wisa bi yoğuntê bi pêşketin. Destpêkê şoreşa me Rojava de û heta niha pir bi şêwazê cuda cuda êrişê xwe dewleta Tirkiyê li ser herêmê me pêş xist. Pir rêbaz guhêrtin û pir pîlanameyê cuda cuda çêkirin. Feqet her tum ev pîlanameyê dewleta Tirkan vala derdiket. Helbet em evê de pir hevalê xwe yê giranbiha dan, fermandarê xwe hêja me şehîd dan. Lê dîsanê jî rixmî wê her tum hêza parastina gel bi ser dikeve. Ev dewleta Tirkan bir yanî tehmûliya wî ku hêzekî demokratîk, hêzekî azadîxwaz, hêzekî bi îrada gelê xwe hereket bike, dewleta Tirka tu caran ev qebûl nekiriye, taybet li hamber Kurdan hîç qebûl nekiriye. Tabii ev mijarê ku hîn dîrokî ne yanî ne ku em bibêjin ev. Ji bona we jî em me biryarê xwe dayê yanî ji bo heya dawê em axa xwe biparêzin, heta dawê em gelê xwe biparêzin. Ji ber we jî taybet ev êrişê vê dawê ku ê dewleta Tirkan pêş ketin, em hêzekî ku li hember terorê şer dikin. Me tu caran êrişî dewleta Tirkî nekiriye. Me tu caran êrişî axa dewleta Tirkiyê me gund û bajar û axa wî ew nekiriye yanî. Feqet em li hember terorê ew dikin. Tabi dewleta Tirkî berê pir veşartî alîkarî dida çetan. Pir bi şêwazê cuda alîkarî dida çetan. Piştî wê dît ev planê wî sernakeve. Dît ev rêbazê wî têrî nake. Ji ber wê çendê jî rabû vê carê êdî tehmûla wî nema, dît çiqasa dike nake planamê wî bi ser nakeve. Êdî hemû bi hêza xwe artêşa xwe li hember me şerekî dest pê kir. Ev ya hêjt ji ber ku sozê wana dayî hevde ê û dehşê dane hevde hene. Ji ber ku niha di ola Îslamê de Erdogan dixwast vayî gor bercivandî xwe bi kar bînî. Ev ya jî bi rêkê dehşê re dixwast vê pîlanameyê xwe xwe giştî di Rojhilata Navîn de dewleta Tirkiyê xwe hakîm bike. Taybet bi ev rêka Erdogan ev bi ser neket. Tam tersî wê dehşekî ku wekî hov li hember civakê, hember ti mafan nas nake, Erdogan ew afirin. Û hemû hêza xwe destek day. Hem alî wî perwerde bigire, hem alî wê aborî bigire, hem alî hemû alê wê eva îsbatî wê jî hene. Ne ku em hîro ji tenê li gotinan û tenê diaxivin, na. Hemî dosî vî hene, hemî belgê vî hene, hemî îsbatkirî ne ku dewletê Tirkan çawanî çetan dixe panzêrê xwe, tînê hudûdê Rojava datînê, eva hemî aşkere belgelî ye yanî. Ji ber we jî rabû vê dawî dît yanî dîsa careke dînê de her dehş ku lewaz dikeve, tekoşîna me li hember dehşê bilindtir û xurttir dibe, dewleta Tirkiyê wê êrişekî hovane pêş bixî. Û ji bo ku carekê dînê ev dehş xwe belav bike, xwe zindî bike, xwe topî ser hev bike. Ev e me aşkere bi her kesî re gotiye, eger ê ku qarşî hember terorê tekoşîn bikin, wê şer bikin, pêwist e helwestekî wan li hember dewletê Tirkiyê hebe. Heger hetanî helwestekî li hember dewletê Tirkî tune be û tekilê dewleta Tirkî ku çeta qut nebe, ev DAIŞ tumê bela serê cîhanê bî. Ev aşkere ye yanî ne veşartî ye. Wê bela serê cîhanê be. Eger vayê dibêjin em hember terorê, em tekoşîn dikin, em mafê mirovan diparêzin, pêwîst e helwestekî li çavkaniya xwe ji Kurd digire. Kê derê wî zindî dike, wî li ser nigan disekîne, gerek li wê derê de were destpêkirin. Ji bona we jî eva heya niha helwest hene ne ku nînin, helwestî têrker nînin. Helwestê ku vê dewleta Tirkî. Ji çetan qut bike û hetekî jê re deyne, ti ewekî wisa hîn nehatiye raberkirin. Ji bo nawe jî her tim ev tekoşîna li hamber DAIŞê em tenê berpirsyar nînin kî. Û ev tenê ne erkê me tenê. Eva çend dehganze sal in me eva erkê xwe bi hemî bi hêza xwe cewherî me pêk aniye. Feqet gerek e ku dibêjin em vê qebûl nakin irhabî ne û qetil'amcî ne û nizam çi pêş dixînin, gerek e ew jî erkê xwe pêk bînin. Ê dewleta Tirka tumî nefes dayî vê hêzê terorî. Tumî ew nefesekî dayî ku demê xwe lewazbûnê jiyan dike, demê ku zehmetî dikişîne, demê zedikî we êrişekî pêş bixîne û piştî we êrişe jî em ji ber ku we êrişa re mijûl dibin, ji bo we jî ew hucrê DAIŞ'e careke nî dikeve xwe dixe merhelakî nû û xwe li ne tenê herêmê xwe li hemî cih jî bela dike. Taybet ev êrişê dewleta Tirkiyê ku ê ve dawî çêbûn bi rastî jî zemînekî pir xurt ji DAIŞ'ê re ava dikir. Du dijê ev ku bajarê me dagirkirî ku destê DAIŞ'ê dane û dewleta Tirkan dane, pêwîst e ev ê were çareserkirin. Ji ber ku tu çi qas e mesela niha hêzê Tuhalef jî û hêzê Netewa Ewropa jî giştî jî dibêjin gerek e em li wan ber terorê şer bikin û gerek e em vê terorê bela serê cîhanê ye, rast e bela serê cîhanê, rast dibêjin. Ema di pratîkî de helwestekî xurt li hamber wê danîn û tekoşînekî bilind kirin, mesela ev pir lewaz e. Têr nake yanî tenê bi vê vê astê de têrî nake. Ji ber ku her tim dewleta Tirkiyê wana zindî dike. Her tim dewleta Tirkiyê hemû destekê xwe dide wan daha dixe merhelê nû. Mesela niha DAIŞ ketê merhelê nû. Ne wekî berê ye. Mesela êrişî wî berê cuda bûn, êrişî wî niha cuda ne. Eva kî wana fêr dike, eva kî vê firsendê dide wan? Yek jî aşkere ye dewleta Tirkiyê ye. Ev ku aşkere dibe. Ji bo nayê jî ev êrişê ku ve dayî li ser giştî heremê me ku hate pêşxistin, eva hîşt ku careke dînê DAIŞ xwe bela bike, careke dînê û zemînekî ku DAIŞ careke dînê êrişa pêş bixîne, qetil'aman çê bike û tehdîdan çê bike. Û were îdeolojîk e. Tiştê herî xeter mesela were wî îdeolojîk e. Di warê îdeolojîk de jî fikrê xwe diçe dextê li ser kê derê diçe kê derê dextê li ser wê civakê dike, ser wî miletî dike û dibêje tu mecbûrî tevî min bibî. Ji bona we jî mesela civak jî jê re hesis e. Civak jî tepkî civakî jî pir dijwarî li pêş de hene. Ji bona we jî me şopan him encamê ku va êrişî dewleta Tirkî ku pir yoğun çêbûn, em bi wa êrişan re mijûl bûn. Ji bo wê DAIŞ'ê jî fersendekî da DAIŞ. Ev ser planamakî ye yanî. Yanî hema bibêje tenê dewleta Tirka xeberê xwe ji va planameyê DAIŞ'ê nîne û êrişekî wisa çê kir û DAIŞ'ê jî wekî bi serê xwe fersendek dî xwe wisa bela kir. Eva tenê mirov bi vî şeklî bêje ew e têrî neke û ew heqîqetekî ji wê dernexîne. Na, eva dewletê Tirkî û DAIŞ'ê eva planamakî wan e û plan ew ku we êrişekî pir yoğun ê hewa de çê bike ezmanî de û we çete jî û ew ê DAIŞ'ê jî xwe bela bikin li mentiqe û amadekarî xwe we êrişan çê bike. Ji bona we jî belkî ew evekî li Reqayê jî çêbû. Bi rastî di şexsê we şehîdê me yê Reqê de em hemû şehîdê xwe yê şoreşê bi bîr tînin û bejna xwe li hamber wan ditewînin. Ev ya jî sebebekî ku êrişî dewleta Tirkî bû ku ew êrişî DAIŞ'ê wir pêş ket. A duyemîn sersal nêz dibû û şopandinê me daha zêdetir çêbûn ku DAIŞ xwe li kijan mentiqan herî zêde di mentiqê me de xwe bi cî kiriye û xwe tevger dike û tehdîdan pêş dixîne û amadekarî xwe yê êrişan dike. Yek jî alana me ê em bijî wekî ehleta me hol bû. Bajarokê Tilberaqê bû, Tilhemis bû. Ji bo we jî ev ji ber ku alanê me stratejîk e. Ev heqîqetekî wê ye. Û ve bilê alanê me yê sînorî ne. Ew her kes dizane di hudûdê Iraqê de ne. Wir jî fersendekî çete de dinirxînin û xwe wa aliyan de jî çûn û hatina wan hinekî ew tir jî çêdibe. Ji bona we jî me pêwîstî operasyonekê dît ku em operasyonekê em dest pê bikin û va dehşê ku hucrê wî ku xwe bela dikin, amadekarî xwe dikin ji ber ku ji bo sersalê xeterî pir zêde pêş dikevin, me jî pêwîstî dît ku em operasyona Brûska Cizîrê dest pê bikin. Ji ber we jî him hêzê me yê Qasede û YPJ û Hêza Ewlekariya Hundirîn hevbeş operasyonekî Brûska Cizîrê hate tenzîmkirin û gora we jî me operasyona xwe meşand. Tabî ev ya ji bona ku ev xeterî ku roja sersale we êriş çêbibin li ser gelê me û li ser hêzê me, ji bona jî ev mafekî me yî rewa ye. Her em xeteriyekî biçûk dibe mezin dibîne li ser gelê xwe, li ser hêzê xwe yê leşkerî em bibînin ev mafê me yî rewa ye em parastina gelê xwe bikin û parastina xwe bikin. Kes nikane vê bervacî bike. Ev mentiqa me de heger xeteriyekî em dibînin ew mafekî me yî rewa ye ku em parastina vî gelê çûke. Em zarokê vî gelî ne û em hêza parastina vî gelî ne. Em ê gelê xwe heya dawî jî biparêzin. Ji bona we jî a duyemîn li we aleta me ê hole bi rastî jî ew her kes dizane ew kampa hole li wê derê sê parî we zêdetir hevjînê çetan û zarokê dehşî ne li wê derê de. Evana jî di wir de jî xeteriyekî pir mezin me şopand û me dît wê çêbibe. Ji bo we jî me got em pêşî va xeteriyana bigirin û em va plana me ku ji bona sersalê dixwazin sersalekî ku roja sersalê têkeve salekî nû li ser gelê me de bike sersala xwînê, bike sersala qetîlamê, êrişê xwe wisanî pêş bixîne. Me jî vaya qebûl nekir û me pêşî vê xeterî kir.